Oxlum bavê te nikaribû. Ev gotina Şêx Murşid Meşûq Xeznewî ye di nava Kurdan da van rojên dawî de bûye trend. Dema ku berpirsên Tirkiye Kobanê û Rojavayê Kurdistanê tehdît kiribûn û gotibûn ew ê li Sûriyê şervanên Kurd tevî çekên wan bixin bin erdê, Xeznewî jî di mîtingekê de gotibû Oxlum bavê te nikaribû. Kêfa Kurdan jî ji vê gotinê re bêguman gelekî hat û bû trend. Dû roja înê hejmareke zêde ya welatiyan bi pêşengiya Dem Partî û Partiya DBP rêkxistinên civaka sivîl û dayîkên aştî li ser sînorê Kobanê li navçeya Sûrîcê kom bûn. Çalakvanan bang li dewleta Tirk kirin ku êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê rawestîne. Ev çend rojin çalakvan nobetê li ser sînorê Kobanê digirin. Parlamenterê Dem Partî Sinan Çift Yürek jî di çalakiyê de beşdar bû gotarek pêşkêş kir û got divê Kurd bi yekîtî û hevgirtin her du destkeftên xwe yên li Rojava û li Başûrê Kurdistanê baş biparêzin. Çalakiya nûbetiya xelkê Bakurê Kurdistanê çend rojin li ser sînor ji bo Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Rojayînê bi hezaran welatî bi pêşengiya Dem Partî, DBP, rêxistinên civaka sivîl û dayîkên aştiyê herîkî navçeya Sûrûceya Rihayê ku hevsînor e li gel herêma Kobaniyê. Welatiyan bi yekdengî banga rawestandina êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê û hêzên Kurdî kirin. Dilê Kurdan Kobanê, parçayekî dilê Kurdan Kobanê, parçayekî dilê Kurdan jî Pîsûs e. Îro roja parastina dilê Kurdistanê ye. Dünya tev dizane Koban ne tenê bajare ya ne bajarokek e. Kobanê bo gelê Kurd, Kobanê bo gelên dinyayê jî mînakekî zehmezin da bira dagirker baş bizanibin çeteyên xwe ve gelê Kurd 100 sale li ber wan serî netewan diye îro jî natewîne. Di çalakiyê de pankarta Oxlum bavê we nikaribû hat bilind kirin ku Şêx Murşid Xeznewî çend roj berê li bajarê Tirkspiyê Rojavayê Kurdistanê du gotarekê xwe de ew gotin kiribûn. Hayata geçirmiştir. Parlamenterê Dem Partiyê Sinan Çift Yürek jî di çalakiyê de banga yekîtiyê li Kurdên çaraliyên welat kir. Eger em yekîtiya xaptê bînin naberê her du parça li Bakur her çar parçan em ê destkeftiyê xwe ya hesebe heftê salî ki îro di neyve dane Xuseviya Rojava Federalîzma Herêmê Kurdistanê em ê wana biparêzin û pêşevin. Eger em yekîtiyê pêk neyîn em baş bizanin ki ev destme deherin. Destkeftiyê me ê sebe heftê salî destme deherin em ê se salaka dijî wenda bikin. Piştî hilweşîna rejima Esed di heştî meha borî de çekdarên artêşa niştimaniya Sûriyê ku Tirkiye piştevaniya wan dike, êrişên xwe bû ser Rojavayê Kurdistanê û deverên dijêr kontrola rêveberiya xwe ser de zêde kirine. Şer û rûbirûbûnên di navbera şervanan û çekdarên artêşa niştimaniya Sûriyê de berdewamin û Hesedê herî dawî duh kuştina heftê û du çekdarên wê grûpê ragihand. Ferdî Sak, Roda.